Du du. Destpêk. Avahiya agahî zanînê ya sîstema dinya kapîtalîst herî kêm bi qasî amûrên danehev hilberîn û desthilatdariyê di nav krîzê de ye. Ji ber ku xwezaya avahiya zanîn agahiyê derfetê dide guftûgoya azad li ser hêmanên krîza şaristanî îmkana şîroveyeke berfireh pêşkêş dike. Rola agahîzanîna di nava civak û desthilatdariyê de bi qasî ku bi ti demê re qiyas nebe dikare xwe bigihîne asteke maneyê. Amûrên agahî û înformatîkê yên jiyana civakî şoreşeke dîrokî pêk tînin. Pêvajoyên şoreşî weke buhranê bi xwe bi rola gera li rejîmên heqîqetê radibin. Hegemonya bi tenê li qadên danehev, hilberîn û desthilatdariyê bi cih nabe, di qada zanîn agahiyê de jî em li têkoşîneke dijwar a hegemonîk şahidiyê dikin. Di qada zanîn agahiyê de ti avahiya hilberîn danehev desthilatdariyê heke xwe rewa neke, demeke dirêj nikare hebûna xwe mayînde bike. Zanistên pozîtîf ên heta dema nêz hukimraniya xwe dewam dikirin, çawa ku têne nîşandan xwedî perspektîfa antî-metafizîk û antî-dîn nînin, herî kêm bi qasî têgînên metafizîk û dîn xwedî asteke metafizîk û dînî ne, ev rastî eşkere bûye û tê guftûgokirin. Serketina zanistên xwezayê yên dikin malê civaka Yûnana klasîk û dema rohnîbûnê ya Ewropayê di himbêza zanistên xwezayê bi xwe de derbên herî girîng dixwe. Têgihiştina misêwa pêşvebir rastgo, aliyê herî qels û lawaz ê vê zanistên pozîtîv e. Lewma mirov nikarin armanc û avahiyeke bi vî rengî ya gerdûnê tespît bikin. Çi dinya jêratoman, çi gerdûna kozmolojîk nikarin ji dualîteya çavdêrî û ya çav lê tê gerandin rizgar bibin. Lewma serwextbûna mirov jî di çarçoveya vê pêvajoyê de ye. Nikare pêş bibîne ka wê çawa bi rola li derveyî çarçoveyê rabe. Hewcedariya potansiyela bêsînor a cudabûnê bi xwe, bi şîroveyên nû heye. Avahiyeke zanîn-agahiyê ya sosyolojiyê ya navend Ewropa heye. Çawa ku hewesdarên zanista pozîtîf weke di fizîk, kîmya û biyolojiyê de dikin, sosyolojî civakê jî diyardeyeke bi heman rengî dihesibîne, bi heman nêzîkbûnan hewl dide wê rave bike û ji vê îdayê wêdetir jî naçe. Civaka mirov xwediyê xwezayeke gelekî cuda ye. Çawa diwêrin wê weke objeyekê bigirin dest û li ser rawestin? Nêzîkatiyeke bi vî rengî berevaj yeqînan wê rê ne li ber rohnîbûnê wê rê li ber pûtbûneke çor veke û ji xwe ya bûyî jî ev e. Gavavêtinên felsefê yên îdeologên Elman ên ji bo dewletên netewe avahiyên agahîzanînê bigihînin, zanista polîtîka ekonomiyê ya îdeologên Îngilîz û sosyolojiya fîlozofên Fransî her yek ji wan amûrekê rewakirinê yê mekanîzmayên danehevê yên sermayê û desthilatdariyê ne. Guftûgoyên zanistî yên roja me ya îro vê rastiyê têra xwe eşkere dikin. Li gorî analîza dawî, felsefeya Elman, polîtîka ekonomiya Îngilîz û sosyolojiya Fransî ji miliyetgiriya dewleta netewe re ya ku mezin dibe xizmet kirine û nekarîne bi rengekî din tevbigerin. Ev sosyolojiyên bi tevahî navend Ewropa ne, em bi hêsanî dikarin bibêjin avahiyên zanîn agahiyê yên sîstema dinya kapîtalîst ên navend Ewropa ne. Lê gotin û destnîşankirina van rastiyan pirsgirêkê çareser nake. Marx û Engels weke fikra dijber derketin, lê têra xwe eşkere bûye ku sosyalîzma wan an jî sosyolojiya wan şîroveyeke herî serreserre û çor a civakê ye. Tevî hemû îdayên wan ên dijber ji lîberalîzmê zêdetir xizmeta kapîtalîzmê kirin û ev bû aqûbeta wan. Em vê yekê bi sosyalîzma pêkhatî, bi ekol û tevgerên demokrasiya sosyal û rizgariya neteweyî, sîstemên dewletan têra xwe dikarin fêm bikin. Tevî rêûresma wan a têkoşînê ya gelekî esîl, hem jî li ser navê netewe û çînên bindest ketina wan a vê rewşê, ji nêz ve bi avahiyên wan ên zanîn agahiyê ve têkildar e. Avahiyên agahî zanînê yên xwesipartinê, tevî aliyê wan ên erênî û neyênî, bi tevahî dijberî xwestekan encam dane. Eger di avahî û paradîgmayên wan ên bingehîn de qusûrên cidî û şaşiyên zincîrwarî nebûna, encamên bi vî rengî wê bi hêsanî derneketana holê. Ekoleke din a dijber teoriya wan a îzafiyeta zêde ye. Ne tenê bûn avahiya agahîzanînê ya sîstema dinya kapîtalîst, belkî jî ji ber ferdparêziya xwe ya zêde, em dikarin bêjin wan ji kapîtalîzmê zêdetir ji ferdparêziya wê re xizmet kir. Nêzîkatiyên anarşîst jî di nava vê de cî digirin. Rexnekirina kapîtalîzmê û di gotinê de gelekî dijbertiya wê, weke ku gelek caran tê dîtin, mirov dixe rêya xizmetkariya wê. Di vê de jî bi awayekî bingehîn nêrtina paradîgmatîk, şaşî û kêmasiyên di avahiyên agahîzanînê de bandorê dikin û rê li vê vedikin. Ne zanistên fizîkî bi qasî ku tê gotin bi xwezaya fizîkî re girêdayî ne, ne jî zanistên ji wan re beşerî tê gotin yên weke wêje, dîrok, felsefe, polîtîka, ekonomî û sosyolojiyê bi tenê bi xwezaya civakê re têkildar in. Her du zanist dikarin di têgîna zanista civakî de bigihîjin hev û mirov dikare vê erênî bibîne. Ji ber ku her zanist divê civakî be. Li ser danasîn û tarîfa zanista civakî li hevkirin pirsgirêkê çareser nake. Ya ji vê jî girîngtir ew e ka çi wê weke modela bingehîn were girtin, bi gotineke din di analîzkirina civakê de kîjan komik, yeke an jî şane wê esas bê dîtin. Eger mirov bibêje yekeya bingehîn bi tevayî xwezaya civakî ye, ev yek ji bo zanista civakî zêde maneyekê îfade nake. Ji nava bêhejmar têkiliyên civakî yên girîng neqandin ji bo nêzîkatiyeke manedar a teorîk tercîha pêşî ye ku divê were kirin. Ew yekeya civakî ya were hilbijartin çi qasî giştî ye rave bike, ew qasî wê manedar be. Modelên cûr bi cûr ên ji bo qada civakî hatine pêşdebirin têne zanîn. Ji van yekeya herî zêde tê zanîn û tê bikaranîn bi giştî dewlet, bi taybetî jî dewleta netewe ye. Nêzîkatiyên vê yekê esas dikirin para bêtir xwe dispêrin perspektîfa çîna navîn a burjuwayê. Dîrok û civak li dora avakirina dewletan, hilweşîna wan û pirsgirêkên wan ên parçebûnê têne lêkolîn. Di rastiya civaka dîrokî de ev meyla yek ji modelên herî serreserre ye, ji têgihiştina perwerdeya fermî ya dewletan wêdetir bi tu rolê ranabe. Armanca wê ya bingehîn ew e, dixwaze bi rola îdeolojiya rewakirinê ya dewletê rabe. Ji rohnîkirinê zêdetir, ji veşartin û sergirtina pirsgirêkên tevlîhev ên dîrok û civakê re xizmetê dike. Ev nêzîkatî di pozîsyona herî bêrûmet a sosyolojîk de ye. Nêzîkatiya Marksîst a çîn û ekonomî weke yekeya bingehîn bijart, li dijî yekeya dewletê xwest xwe weke modela alternatîf formule bike. Çîna karker û ekonomiya kapîtalîst weke modela lêkolînê ya civakî hatin hilbijartin. Vê nêzîkatiyê her çi qasî hişt ku dîrok û civak ji aliyê pêkhatin û girîngiya ekonomî û çînî ve bêne ravekirin jî bi xwe re qusûrên girîng anîne. Ji ber ku vê nêzîkatiyê dewlet û saziyên din ên avahiya jor berhemên avahiya jêr hesibandin û bandorê wê yên besît nirxandin, kir ku rewşê daxîne ekonomîzmê. Reduksyonîstiya ekonomîk jî mîna reduksyonîstiya dewletê ya xwedî têkiliyên gelekî tevlîhev ên yekpare ser rastiyên civaka dîrokî girtin û jê nehat ku nekeve vê rewşa bi qusûr. Nexasim ji ber qesbûna analîza desthilatdarî û dewletê, çînên kedkar û gelên bindest ên îdia dikir ku bi navê wan radibe, ji aliyê îdeolojîk û polîtîk ve têra xwe gurçûpêş nebûn. Bi têkoşîneke teng a ekonomîk û bi têgihiştina hilweşandin û avakirina desthilatdarî û dewleta bi şêweyê komplogeriya dewleta firsendperest ji kapîtalîzmê re, ji îdeolojiya wê ya herî xas lîberalîzmê zêdetir xizmet kir. Rastiya Çîn û Rûsyayê vê xisûsê pir baş rohnî û zelal dikin. Têgihiştin hene dîrok û civakê weke hêza desthilatdarî û erka wê şîrove dikin. Mirov pirî caran li van têgihiştinan rast tê. Lê ev nêzîkatî jî bi qasî hilbijartina modela dewletê bi qusûr in. Her çi qasî desthilatdarî yekeyeke berfirehtir a lêkolînê be jî bi serê xwe nikare xwezaya civakî rave bike. Desthilatdariya civakî mijareke girîng a lêkolînê ye û gelek aliyên xwe yên raveker hene. Lê reduksyonîstiya desthilatdariyê çawa ku di her cure têgihiştinên reduksyonîst de tê dîtin qusûrên xwe hene. Cureyekî din ê nêzîkatiyê ku timî derdikeve pêşiya me ew e, civakê ji rêzikan mehrûm weke bûyerên tekane yên têkiliyan ên bêser û binî lê dikole. Mirov vê nêzîkatiyê hema hema dikare weke modeleke nêzîkatiya wêjeyî ya tesewurî destnîşan bike û ew nêzîkatiyên zêde îzafî ne, bi tenê dikarin mirov li nava daristanên civakî bidin wendakirin. Modelên nêzîkatiyên zêde gerdûnî yên berevacî xuya dikin, lê bi heman rolê radibin jî hewl didin bi çend qanûnan civakê bi tenê bi fizîkeke sivik terîf bikin. Li hemberî pircuretî û pirrengîniya dewlemend a civakê, wer xuya ye ku nêzîkatiya ji çavtarîkirin û korkirinê re herî zêde xizmetê dike ev nêzîkatî ye. Têgihiştina civaka pozîtîvîst a weke modela herî çor û serresere ya hem zêde îzafiyetê hem jî zêde gerdûnîgiriyê di hinavê xwe de dihewîne, hêjayî bi bîrxistinê ye. Lîberalîzm weke îdeolojiya fermî ya çîna navîn burjuwayê. Ji van modelan tevan dineqîne û bi awayekî bi ser hevvekirî xwe pêşkêş dike. Bi vî awayî bi şêweyê xuya dike mîna her aliyê rastê her modelê di nava xwe de dihewîne xwe sîstematîze dike. Bi xwe aliyên herî bi qusûr ên tevahiya modelan bi hin rastiyan re têkel dike û bi vî awayî şêweyê herî bi tehlûke yê bi ser hevvekirî weke modeleke timî ya lêkolînê pêşkêşî civakê dike. Weke têgihîştina fermî bîra kolektîf a civakê dike mêtingeh û dagir dike. Bi vî awayî hegemonyadariya xwe ya îdeolojîk misoger dike. Navê parêznameya min a pêşî ji dewleta Reheb a Sumer ber bi şaristaniya demokratîk ve bû. Di vê xebatê de min nekarî xebata xwe bikim xebateke modelê. Ya rastî hê haya min ji vê nebû ez naçar mam pêşkêş bikim. Parêznameya min a ez behsa wê dikim pir bi lez min amade kiribû û îmkana min a lêkolînê jî çênebûbû. Ez bi îdaya amadekirina modelekê ranebûbûm. Bi awayekî ji dilê min hat min rastiyên civakî anîbûn ziman. Paşê di serî de Murray Bokunîn, Immanuel Wallerstein û Fernand Braudel firsenda min çêbû ku ez karibim nêzîkatiya hin civaknasên girîng ji modelê re lê bikolim. Her wiha ez li Nietzsche, Michel Foucault û hin fîlozofên din jî bi awayekî cewherî serwext dibûm. Ji nava van ê herî girîng Andre Gunder Frank bû. Fikrên gelek fikirdaran di berhema xwe ya bi navê Sîstema Dinyayê de tomar û pêşkêş kiribûn. Ez pir dereng nemam min berhevkarî û dariştina vî fikirdarê navê wî jî nizanîbû weke parêzvanê herî bi îdia yê parêznameya xwe nirxand. Di dema dawî de gelek fikirdar di lêkolînên xwe de nêzîkatiyên bi heman rengî nîşan didin û vê yekê hişt ku ez di xebata xwe ya li ser modelê de bêtir biponijim. Jixwe çi analîza Wallerstein a li ser sîstema dinyayê ya kapîtalîst, çi jî analîzên Fernand Braudel ên li ser dema dîrokî yên yekpare raştiyê, parêznameya min bi serê xwe meseleyên girîng ên analîzên wan di nava xwe de dihewîne. Min demeke dirêj hewl dida têkçûna sosyalîzma pêkhatî bi nêzîkatiyên bi heman rengî rave bikim û van analîzên behsa wan dikim alîkariya min kirin. Wekî din, di warê serwextbûna li şîroveyên Nietzsche û Michel Foucault ên li ser desthilatdarî û modernîteyê de min hîç zehmetî nekişand û min xwe gelekî nêzî meylê wan ên bingehîn dît. Nabe ku ez navê Gordon Childe li vir hilnedim. Di encama xebatên xwe yên arkeolojîk de berhemeke bi navê Di dîrokê de çi qewimî nivîsandiye. Berhema wî mejiyê mirov têra xwe rohnî dike. Min hê gelek xebatên fîlozofîk bi rengê raporan girt dest û li ser wan sekinîm. Û bêyî ku îdeya yekeya modela xwe bikim, ez neçar mam biryarekê bidim. Ez rêbaza analîzê ya pêşdebirî ya vê parêznameya xwe ya mezin eger mîna modelekê pêşkêş bikim, divê şaş neyê fêhmkirin. Tevahiya pirsgirêka min ew bû ku min di warê yekeya analîzeke civakî-dîrokî ya yekpare û diyarker de tercîha xwe bikira. Bi tevahî modelên heyî, çawa ku min behsa wan kir, her çiqasî gelek aliyên wan ên rast hebûn jî, şaşî û qisûrên wan ên mirov nikarîbû li ber çavan bigire jî hebûn. Min di hemûyan de jî gelek kêmasiyên hevpar tespît dikirin. Modela ez herî zêde nêzî wê dibûm a Andre Gunder Frank a bi navê Sîstema Dinyayê bû, lê di nava wê de jî gelek kêmasî û qisûrên cidî hebûn. Eşkere bû ku civaka Sumeran a me sîstema dinyayê dispart wê ew civak bû ku daneheva pêşî ya sermayeyê pêk aniye. Ji civaka Sumeran heta roja me ya îro hatina şaristaniyê weke çemekî sereke û weke daneheveke kumulatîf girtina wê ya dest gelekî nêzîkatiyeke rast dibînim. Ez tevlî dibûm ku danehev xwedî domdariyeke dîrokî ya bi şêweyê hegemonyadarî, reqabet, navend, dewrûber û bilindbûn û daketinê ye. Danehev li ser sêlingên distanî pêk dihat. Ew jî aliyên ekonomîk, polîtîk û îdeolojîk exlaqî bûn. Ji lewra jî ev hêmanên bingehîn ên danehevê dihatin fêmkirin. Ji şêwazê hilberînê zêdetir şêwazên danehevê girîng bûn, ji lewra jî di vê çarçoveyê de ji derbasbûna şêwazê hilberînê yê hegemonîk girîngtir encam derxistin holê. Frank analîza Wallerstein a li ser sîstema dinya kapîtalîst a navend Ewropayê rexne dike, çima wê weke sîstemeke bi tenê ya li nava dinyayê pêk tê pêşkêş dike. Bi ya min ev rexne di cih de bû. Ji ber ku ev nêzîkatiya şaristaniya Ewropayê weke îstîsna pêşkêş dike, nêzîkatiyeke zêde mezinkirî û nepixandiye. Belkî jî mirov dikarîbû wê weke şaristaniyeke li seriyê din marjînal jî bihesibanda. Wekî din şêweyên bingehîn ên civakî bi têgînên weke sosyalîzm, kapîtalîzm, koledarî û feodalîzmê mîna rastiyên îdeolojîk girtina dest, nêzîkatiyeke zêdetir nêzî rastiyê bû. Fikreke din hebû ku ev têgîn ji ravekirina rastiya civakî wêdetir weke têgînên rastiyan vedişêrin digirt dest û bi ya min hêja bû mirov li ser vî fikrî bisekiniya û paşguh nekiribûya. Di nava cudahiyan de yekîtî dikarîbû alîkariya çareseriyê bikira lê têrê nedikir û kêm bû. Lê eşkere bû ku di analîzkirina civaka dîrokî de alîkariyeke dewlemend pêşkêş dikir û ji bo jiyaneke xweş û baş a civakî divê min ew weke sîstemeke analîzê ya kêm dikare bixape û şaş bike binirxanda. Lê belê qusûra wê ya bingehîn ew bû, rîsk tê de xuya dikir mîna ku xelekeke girtî ya mirov nikarebe jê bibihure pêşkêş dikir. Mîna çarenûs bin nêzî sîstemên desthilatdariyê yên hegemonîk dibû. Ya rastî bi awayekî diyalektîk rêya derketinê nîşan nedida. Immanuel Wallerstein di analîza xwe ya li ser sîstema dinya kapîtalîst de zemanekî 500 salî digire, esas dibîne û ev nêzîkatî kêm e. Eger analîzên xwe li zemanekî 5000 salî bikira, eşkere wê zêdetir kêrhatî bûya. Di berhema xwe ya bi navê sîstema dinyayê de fikrên gelek fikirdar û zanyaran berhev kirine. Me tê de serê gelek meseleyan dît. Aliyê kêrhatî yê vê berhemê ew e, Wallerstein dikare analîza derketina ji sîstema dinyayê xurt bike. Nêzîkatiyên wî alîkar bûn. Çi analîza kapîtalîzmê, çi jî têgihîştina li civaka yekpare ya bi şêweyê demên dîrokî ya Fernand Braudel têra xwe mejiyê mirov zelal û rohnî dikin. Nexazim jî gelekî girîng bû ku dijberiya kapîtalîzmê ya bazarê tespît dike û destnîşan dike ku yekdestdariyên desthilatdariyê û yekdestdariyên ekonomiyê xwedî xisletên danehevê yên bi heman rengî ne. Hevoka wî ya herî zêde min jê hez kir û kêfa min jê re hat jî ev bû. Desthilatdarî timî kapîtalê pêk tînin. Dîsa hevoka wî ya dibêje, mîna pereyan desthilatdarî jî tê komkirin, ji bo kesên fêm bikin tespîtên gelekî giranbuha ne û mirov dikare ji wan hîn bibe. Hem Wallerstein hem jî Braudel ji aliyekî ve serneketina şoreşên sosyalîst bi derbasnebûna wan a ji modernîteya kapîtalîst ve girê din. Di vê mijarê de ev tespîteke diyarker e û têra xwe mirov dikare jê hîn bibe. Lê ez jî tevlî dibim ku her du fikirdar di vê mijara reduksyonîzma ekonomîzmê de ku bi xwe tînin ziman bêne jê pirsîn. Divê ez careke din diyar bikim ku nêzîkatiya min a ji zanista civakî re pir kêm be jî ketibe bin bandora fikirdarê min behsa wan kir û bandora gelek fikirdarê min behsa wan nekir li ser nêzîkatiya min hebe jî dîsa jî nêzîkatiya min xweser e. Di duyemîn parêznameya xwe ya mezin a bi navê Parastina Gelekî de min xusûs diyar kiribûn. Ez yeqîn dikim ku min ew xusûs kûr û sîstematîze kirine. Ji ber van xusûsan ez yeqîn dikim li gorî min epîstemolojiyên heyî nekarîbû nebin parçeyekî amûrên desthilatdariyan. Ev tevî dijberiya îradeya wan welê ye. Yekî mîna Karl Marx ê xwedî nêzîkatiyeke herî zanistî bo hostayê rûyê rastiyê kapîtalê dît, di vê de şik û guman nîne, lê ev xisleta wî ya girîng nekarîbû wî ji modernîteya kapîtalîst qut bike. Avahiyên agahî zanînê yên Marx xwe dispart wan û jiyana wî bi hezar bend û tayî bi modernîteyê ve girêdayî bûn. Ez van gotinan bi armanca gunehbarkirina wî nabêjim, ez dixwazim rastiyê bidim fêhmkirin. Ji bo Lenîn û Mao jî heman gotin di cih de ne. Sîstema difikirîn pêk bînin bi gelek bend û tayan berê pêşî avahiyê wan ên zanîn agahiyê û têgihîştina wan a jiyana modern hewcedarê modernîteya kapîtalîst bûn. Weke mînak difikirîn ku mijarên mezin ê mîna endustriyalîzm û dewleta netewe bi naverokeke sosyalîst fetih bikin. Lê ev ji aliyê şêwe û naverokê ve ji navikê ve bi qalibên bingehîn ên modernîteyê yên daneheva sermayê ve girêdayî bûn. Ji lewra jî yên ev bikirina bingeh çi qasî dijber bûna jî encam wê kapîtalîzm bûya. Rexneyên min ên li sosyalîzma pêkhatî di van xusûsan hemûyan de gelekî zelal bûbûn. Lê rexnekirin têrê nake. Diviyabû ez çi deynim şûna wan? Pirsa girîng ev bû. Pirsa timî ez ser zêde fikirîm û ponijîm ev bû. Alternatîfa şaristaniya demokratîk nêzîkatiya sîstematîka modelekê ye. Tevî ku binavkirineke bi vî rengî basît xuya bike jî heta binavkirineke nû ya karibe cihê wê bigire bê dîtin, bi vî navî pêşkêşkirina wê pêwîst û çareserker dibînim. Beriya her tiştî ev alternatîf li dijî sîstema şaristaniya dinyayê ya navendî sîstemeke alternatîf pêşniyar dike. Şaristaniya demokratîk bi tenê ji bo roja me ya îro û paşerojê utopyayek nîne, ji bo şîroveyeke berbiçav a civaka dîrokî jî heta dawiyê pêdivî û raveker xuya dike. Di her şert û mercên zeman û mekan de daneheva sermayeyê û amûrên desthilatdariyê yên rê li wan vedike, berxwedan û alternatîfên wan hene û xwezaya civakî vê yekê ferz dike. Civak li ti dever û zemanî li dijî danehevkarên sermaye û amûrên desthilatdariyê bê berxwedan û alternatîf nemane. Pirrî caran têkçûna wan ji tinebûna berxwedan û bêalternatîfbûnê nîne. Divê mirov sedema vê di hin şert û mercên din de bigere. Mirov heta çîrokên dûrî aqilan ên sermaye û danehevên desthilatdariyê baş fêm neke, di têgihiştin û serwextbûna li têgîna şaristaniya demokratîk de em ê zehmetiyê bikişînin. Di vê mijarê de avahiyên agahîzanînê timî di navbera du şaşiyan de çûn û hatine. Yan bi temamî di nava avahiyên zanîn agahiyê de heliyane yan jî weke mezhebên sekter bivê nevê bûcirk man an jî bûcirk hatine ştin. Bêguman di vê de rola sermaye û zorê ya ji rê derdixe, divê mirov timî li ber çavan bigire. Mirov heta van her du têgihîştinên balkêş ên avahiya zanîn agahiyê mehkûm neke, nikare alternatîfa şaristaniyê ber bi çav bike. Ya ku divê mirov bixe ber lêpirsînê, hebûna rastiya şaristaniya demokratîk nîne. Mezhebgiriya sabitfikir û avahiyên desthilatdariyê yên zanîn agahiyê yên bi qasî vê nebînin bihêz in. Ev rastiyên ku bi tenê bi kêmasî û şaşiyên vegotinên civaka dîrokî nayên ravekirin, bi gavavêtineke dîrokî ango di zanistên civakî de bi şoreşekê dikarin bêne veguherandin. Avahiyên desthilatdarî û dewletê yên li ser danehevên sermayê yên 5000 salî avakirî ji tecrûbeyên xwe yên rojane pir baş dizanîbûn ku avahiyên mezin ên zanîn agahî û îdeolojîk bi rêxistin nekin wê rejîmên xwe nikaribin dewam bikin. Amûrên desthilatdariyê hegemonîk di heman demê de amûrên berhemê zêde, nirxê zêde û yên rewakirinê timî kom dikin, eger mirov van amûran weke hêmanê bingehîn ê çavdêriyêkirinê nebîne, divê mirov zanibe ku wê zanistên civakî nebin rejîmên heqîqetê yên manedar. Mîtolojî, dîn, felsefe û avahiyên zanista pozîtîv pir xurt bi dîroka daneheva sermaye û desthilatdariyê re di zik hev de ne û yekîtiya xwe li ser berjewendiyan timî li ber çavan girtine û heta ev neyên fêmkirin di zanistên civakî de şoreş gengaz nabe. Duyemîn xisûsa girîng a mirov dikare ji têgîna şaristaniya demokratîk wek encam derxe ew e, di zanistên civakî de ji şoreşê re zemînê herî berfireh pêşkêş dike. Em weke îdeya bingehîn çavdêriya vê dikin. Bi tevahî barbar, qewmên koçber, lumpen, qebîle, komin, mezhebên sabitfikir, cadû, bêkar û xizanên dîrokê misêwa ji tevger û sîstemên manedar bê par bûn. Eger mirov îdia bike ku ev çarenûsa wan e, eşkere ye ku bi vî awayî mirov li ser navê berjewendiyên xwediyê daneheva sermaye û desthilatdariyê avahiyên mîtolojî, dîn, felsefe û zanistê lê dike, amûrên daneheva zanîn agahiyê pêk tîne. Di dîrokê de bi tenê serweriya sermaye û desthilatdariyê nîne. Di heman demê de bi van serweriyan re mekanîzmayên agahîzanînê yên bi wan re di nava yekîtiya berjewendiyê de û serweriyên wan jî di zik hev de hebûn. Di serî de zanistên civakî yên Marksîst, gelek avahiyên zanista civakî ya muxalif di bingehê serneketinê wan de ev heye. Wan şoreşa xwe ya zanista civakî spartî tevahiya dîroka daneheva sermaye û desthilatdariyê girt dest û bi sîstemeke şaristaniyê ya alternatîf di zik hev de nekarîbûn pêşde bibin. Bêguman gelek xisûsên behsa wan tê kirin bi awayekî berfireh hatine rexnekirin, lê hê zêdetir nehatine pêşdebirin, di çarçoweya yekeyeke vegotinê ya tevahiya dîrokê bigire nava xwe de nehatine rûşkandin. Nekarîbûne têgihiştina sîstema dinyayê pêk bînin, ji ceribandinên qutqutî û parçekirî wêdetir neçûne. Sêyemîn hêmana girîng a sîstema şaristaniya demokratîk ew e, dikare hêmanên bajêr û endustriyê yên piştî şoreşa cotkariyê bi pêş ketin, pêş de bibe, bêyî ku firsendê bide danehevên zêde yên sermaye, desthilatdarî û dewletê ku ev xwe dispêrin çîna navîn û di civakê de her tim bi rola şaneyên qansêrê radibin. Ango wisa tê gotin, ji bajar û endustriyê re erê, lê ji şaneyên bi kansêr re ên di binyeya wan de na. Dema ku em çavdêriya desthilatdarî, endustrî, bajarên weke dêwan mezin dibin û tevnên ragihandinê dinêrin, dîsa wexta em di nava van çavdêriyan de zirar û ziyanên li hawîrdorê dibin, statuya heyî ya jinê, bêkarî û xizaniyê bi cîh bikin, Em ê bibînin gotina kansêrbûnê ya ji bo avahiyên civakî gotineke tewş nîne û wê gelekî bi mane bibe. Nexasim di serî de ya Wallerstein qêrîna zêde dibe ya civaknasên navdar û di pêvajoyên dîrokî de êrîşên qaşo barbaran ên hîç kêm nebûn, mezhebên ji rê derketî, serhildanên gundiyan, utopyager, anarşîst, herî dawî jî femînîst û tevgerên hawîrdorparêz dikarin li dijî kansêrbûna xeternak a di binyeya civakî de bi awayekî yekpare manedar bin. Ti civak demeke dirêj nikare bajar, çîna navîn, sermaye, desthilatdarî, dewleta heyî û danehevên amûrên ragihandinê hilgire. Civaka di qefeseke hesinî ya şidandî de hatibe girtin, bi qêrîna xwe negihîje asteke encamgir jî pir baş diyar dike ku ekolojî rojane bi nîşaneyên SOS'ê dike hewar û rewşên krîz û kaosê yên hene ji sîstema şaristaniya navendî ya heyî ne, ji lewra em îdia dikin ku derketina ji kaosê bi nêzîkatiyeke bi çavkaniyên dîrokî civakî yên bi kok ve hatiye girêdan û rojaneyî jî weke rewşa heyî ya van çavkaniyan analîz dike wê pêk bê û em her wiha îdia dikin ku paşeroj jî bi tenê li ser vî bingehî dikare bi sîstema şaristaniya demokratîk a navenddinyayê pêk bê. Ez ê di parêznameya xwe de ji gelek aliyan ve hewl bidim vê têza sereke rohnî û zelal bikim. Ez hewl didim dîrokê di asteke gerdûnî de fêm bikim, ji ber ku ez weke prensîp bawer dikim eger dîroka gerdûnî nebe, dîrokên xwecihî zêde maneyên xwe nînin. Bêguman mirov dikare civakên herî nexuya û wenda jî li ber şewqa dîroka gerdûnî rohnî bike. Her wiha di asteke prensîbî de bawer dikim ku rojanetî dîrok e, dîrok jî niha ye. Lê divê ez vê xisûsa girîng jî lê zêde bikim, ez divê dubare bînim ziman ku ez tevlî van her du prensîbên dîrokî dibim. Xwe cih rewşa niha bi tenê weke dubarebûnekê, weke rêûresmekê dîrokê dubare nake. 100% cihêwazî û xweseriyên xwe lê zêde dike û di daneheva dîrokî de bi roleke girîng radibe. Ango dîrok bi tenê tekerrur nîne. Ew ya ku her zeman û mekan ji xwe lê zêde dike, kom dike, dest ser hev û tekerrur dike. Ne bi tenê di parêznameyên min ên berî niha de, ji ber ku bi awayekî giştî di tevahiya axaftinên min ên nivîskî û devkî de di çarçoveya van prensîba de li cihêwaziyan hatiye nêrtin, ez guman nakim ku wê lome ji vê nêzîkatiya min neyê kirin û wê were fêhmkirin. Eşkere ye ku divê fikrê min weke dubareyeke rijî yan jî weke bi kok ji fikrên xwe vegeriyayî û fitland di xwe neyê şîrovekirin. Ji bo yên dizanin çavdêriyê bikin eşkere ye ku cihêwazbûn pêşketin e û bi cihêwazbûnê pêşketin yekane prensîba gerdûnî ye. Wexta ku yek dike dudo, bi tenê ketineke ser va jimarî pêk nayê. Bi vê re her tim dudo ji yekê cuda û cihêwaz pêk tê. Di vê beşa parêznameya xwe de ez ê piştî beşê pêşgotin û destpêkê di beşên bê de li ser hin pirsgirêkên rêbazê guftûgo bikim. Di zanistan de zêde parçebûn û dabeşkirin tê maneya krîza zanistî û wê têkiliya vê yekê bi krîza sîstemê re bê destnîşankirin. Bi awayekî yekpare nêzîkbûna zanistê tê çi maneyê, ev yek wê were diyarkirin. Mijareke din a rêbazê jî xwezayên cihêwaz in. Nexasim jî cihêwaziya xwezaya civakî wê were destnîşankirin. Ji bo vegera li xwezayê veguherînên bi kok hewce dikin. Em ê di heman demê de tevî têkiliya wê ya pirsgirêka jinê re jî behsa wê bikin. Em ê bi îhtiyat nêzî ji hev cihêkirina obje û sûjeyê bin, em ê binêrin rê li kîjan pirsgirêkan vekiriye û em ê rêyên çareserkirinê guftûgo bikin. Her wiha em ê têkiliya wê bi daneheva sermayê re nîşan bidin û pêdiviya jêbihurîna wê destnîşan bikin. Gelekî girîng e ku mirov di dualîteyên rêbazî yên girîng ên mîna gerdûnîgirî û îzafiyetgirî, xelekwarîtî û xetî, globaltî xwecîtî de zelal be. Her wiha divê rêbaza diyalektîk ji nû ve were şîrovekirin. Zelalbûna di têgînên rêbazî de wê vegotina mijarê din hêsan bike. Ji lewra hewce ha dîtin weke mijarekê were amadekirin. Beşa çaremîn bi sernavê nêzîkatiyeke felsefî ji azadiyê re ye. Ji ber ku sîstema şaristaniya demokratîk ji nêz ve têkiliya xwe bi azadiyê re heye, ev yek rohnîkirina mijarê girîng dike. Rengê tehekumkar ê sîstema şaristaniya navendî, karakterê azadiyê yê şaristaniya demokratîk dike sereke. Di vî beşî de têkiliya xurt a wekheviyê bi azadiyê re wê were analîzkirin. Ji vê jî girîngtir, wekhevî weke têgîneke heqîqî wê li ser bingehê çawa cudahiyan li ber çav digire were şîrovekirin. Têgînên wekhevî û azadiyê li gorî têkiliyên wan ên bi sîsteman re nehatine analîzkirin. Wexta mirov rewşa wan a di nava zanistên civakî de ku rê li ber pirsgirêkên girîng vedikin li ber çavan bigire, wê ji nû ve şîrovekirina wan derbarê teza me ya sereke de raveker be. Di beşa pêncemîn de rexneya aqil û mejiyê li cem cinsê mirov mijara guftûgoyê ye. Em ê hewl bidin aqil û mejiyê civakî terîf bikin, her wiha em ê dîsa hewl bidin kêrhatina wî ya di asta teorîk, pratîk, analîtîk, hisî de zelal bikin. Bikaranîna aqil ji aliyê sîstemên dinyayê ve dikare rê li ber çi veke? Aqil weke amûrekî çareserî û pirsgirêk afirandinê sînorên xwe hene. Em çawa dikarin Emmanuel Kant rojane bikin? Pirsên bi vî rengî me hişyar dikin ku aqlê me yê bi xwe amûrê çareseriyê ye, dikare rê li pirsgirêkên girîng jî veke. Em ê di beşa şeşemîn de derketina pirsgirêkên civakî û pêşketina wan lê bikolin. Em ê hewl bidin li tevahiya pêvajoyên dîrokî çav bigerînin ka sîstema şaristaniya navendî çawa bûye çavkaniya pirsgirêkan. Pirsgirêkên civakî her çûne şax berdane û ev yek jî bi sîstemê bi xwe ve girêdayî ye. Ji lewra amûrên daneheva sermaye û desthilatdariyê pirsgirêk bi xwe ne. Bi awayekî dîroka pirsgirêkan tê tesawirkirin. Di beşa heftemîn de weke amûrê pirsgirêkan çareser dike, sîstema şaristaniya demokratîk tê pêşniyarkirin. Dîrok ji nû ve weke dîroka civakî tê tesewirkirin, ev kîjan maneyan di nava xwe de dihewîne. Têkiliya qut nabe ya di navbera dîrokê û civaka demokratîk de tê destnîşankirin. Di beşa heştemîn de weke dewama beşa heftemîn em ê hewl bidin modernîteya demokratîk weke alternatîfa modernîteya kapîtalîst terîf bikin. Em ê pêdiviya bi herdu têgihiştinên modernîteyê û gengazbûna vê yekê li bin şewqa dersên dijwar bibînin. Nexasim em ê di vê çarçoveyê de têkçûna şoreşên hemdem dubare di ber çavan re derbas bikin. Em ê di beşên nehemîn û dehemîn de hewl bidin pêxîrtengiya sîstemî ya kapîtalîzmê û derfetên derketina jê analîz bikin. Modernîteya kapîtalîst weke rewşa rojane ya sîstema şaristanî ya dinyayê ji hev dikeve, gelo alternatîf û berdêlên wê dikarin çi bin? Em çawa dikarin modernîteya demokratîk ava bikin? Astengî û derfet çi pêşkêş dikin? Erk û wezîfeyên ji nûveavakirinê çi ne? Ev pirsên gelekî dijwar, bêguman bersivên xwe jî di nava xwe de dihewînin. Ez beşa yazdehemîn weke encamê tesewir dikim. Ji gelek aliyan ve bîlançoya vê ceribandinê tê danîn. Dîrok ne li ser xeteke rast a çarenûsî dimeşe, ne jî ber bi armanca li bendê pêş de diçe. Ne bi serê xwe çavkaniya xirabiyan e, ne jî zû dereng pêşkêşvanê qenciyê ye. Civakbûna mirov dikare jiyaneke xweş mumkun bike. Civak bi xwe çavkaniyeke mezin a çareseriyê ye. Cureyên kansêrê jî di navê de ya hewce dike ew e ku hema em zanibin wê ji nexweşiyên kujer biparêzin, em dinya xwe ya jiyanek mîna cennetê muhteşem mumkunkirî fêm bikin û jiyîna xweş hilbijêrin.